Roj baş, sibeha we bi xêr. Ev gund Xeşma ye, Xeşma mala me îro hatiye avakirin sala 1930. Sala 1930 hatiye avakirin bi destê kalkê me Hecî Salih û Hecî Xelîl û Hecî Brahîm. Evana her sê birê hev bûn. Ji xwe ev gund Xeşma, Xeşma mala me îro şirîkatiyê du malbata. Malbata mala me îro Sorkan e û malbata mala Xelo Simêlan e. Edet sikanê gund 180 însan heya 200 însanî ji mara wan heye. Navbêna jin û mêr. Mesaheta gund 3000 dolim erd e. 3000 dolim şirîkatî bi nêvî bi her du malbata. Me got sînorê gund ji aliyê Bareş de, ji aliyê Rojhilat de, gundê Tireşî de û riya zifta ziftê zifta a ji Hesekê der Dirbêsiyê. Ev riya a ziftê sînorê orta Şemera û Kîkan e û ji xwe Tireşî berê tabiê Şemera bû. Berî ew têkevênê ew û ji alî quble de Tilbênder gundê Tilbêder ew du malbat tê de ne. Malbata Seîdê mala Seîdê Hemo mala Usivê Hemo ew tatin bes dibêjin em teyî ne û malbata din Ebû Miîşa ne ereb in Ebû Miîşa ne ji eşîra Begara û ji aliyê rojava de gundê Hesikê Hesikê êg toşa Begara sala 1945 heşt neh şehîdê Kurda ê Kîkan di girê Hesikê de hatin veşartin û ev gund şirîkatiyê bi Filaha û bi Simêla nêvî bi nêvî, nêvî ê Filahayê û nêvî ê Simêlayê. Û ji xwe ji aliyê çiya de gundê Meşqoqê, Meşqoq ê Filayê, File gund xerabe ye, erdê wan li vir heye, ew jî erdê wan li cî ye, bes ew li bajaran belav bûne. Wek me got di sala 1945 de toşa Begara çêbû û ev qefahan a navê gund lê hat kirin Xeşmil Hema, Bozê Qefê. Eweya eniya şer de bû eweya her sê kalkanê me Hecî Salih û Hecî Xelîl û Hecî Brahîm ew bûn êk di gund diman te nas kir wextêk toşa begara. Û em spasiya we dikin ser vê guhdariyê û em bi hêvî bin me karib me karîbû tiştêk hebû me ji we re bida xwaniyê kirin û saeta we teva xweş be.